Jina sereldir. Amina di roja me îroyên de jî wek yek jinê şerker jîr ya welat tê nasîn. Amina Zariya bi gelemperî wek şervan, şehbanû jî tê zanin. Di navbera salê 1533yan 1610 de axa gelê Hawsa ku dikeve Bakurê Afriqayê digihîne sînorê herî mezinê dîrokê. Ew şehbanûya şervan Zazaw bû. Amina 34 salan hukm kiriye. Jina efsanewî di dîrokê de jinê Afriqî ne tenê bi nasnameyê dayîk, hevjîn, perwerdekar û kerker derketine pêş. Ji ber ku ew ji bo serxwebûna welat û herêmê dem bi dem tevlî şera bûne. û birûla şervanekî rabûne. Di şeran de cî girtine. Yek ji wan jî şehbanûya Zariya Amîna ye. Ji bo parastina axa xwe di nava refên jinên şervan de cî digire. Li gora gayê heye Amîna li herêma Kadûna ku navê wê berê Zazazû ye, li bajarê Zariyayê di sal 1533 de di nav qabîleya Hawsa tê dinyayê. Hebûna vê jina şerker gerd nava dîrokzanan de hînev jî cênî qaşê û lêkolînê be jî lê mijara ku hebûna wê pişrast dike, yek ji wan mijaran e ku wî gelemperî tê pejirandin. Di encam de bîranîna şehbanû Amîna li welatê wê Hawsland û wêdetir wekî efsaneyekî belav bûye, nexasim şervanî û şerkeriya wê jî bi nav û deng e.